Ana wek Nerelesê di analîzên xwe de, di lêkolînên xwe de dît ev pêleya koçberiyê zêde zêde bûye, giyayî dereceyekê ku xeteriyê li ser demografiya Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çêbike. Yanî xwest vê komcivînê li dar xe, sedemên wênî bingehîn çi ne û em bêjin çareserkirina wêna çi. Ana wek sedemên bingehîn tiştê xwe dide pêş, em bêjin ew rewşa aborî, Ne îstiqrara siyasî, em bêjin rewşa ewlehî û êrîşê dewleta Tirk û dagirker a dagirker û em bêjin rejîma Sûrî û hevalbendên wêna rêxistinên tendure wana ev ji alîkî di alîkî di jî em bêjin ew we'î hişmendiya hişmendiya çandî ya ferd jî xwe dide pêş û şerê taybet ê ku dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê jî dike ev jî wek sedem xwe dide pêş. Û çareserkirina wê jî ji xwe wek Nerelesê gelek pêşîniyar û çare jêr dîtinî yanî him mesela em bêjin ji bo alî tedbîrên aborî bi, em bêjin mesela ji bo rewşa ewlehî û istiqrara siyasî çi çare dayî pêş û mîsaqa eqdil îctîmaî ji bo civaka Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Biparêzin û vî welatî ber bi azadiyê, ber bi xweşiyê bibe bigihînin. Bêguman ev çalakî sedemek mezin. ضد الإدارة الذاتية سواء النظام السوري عدم الاعتراف بالعملية التعليمية.